Ez hez resm dikim xaltîka min saz min elmand. Carê biçûkanî ve min ji xwe re xanî wilo çî çêdikirin heta ez elmî bi xanî çê. Ez diketim youtube de heta ez elmî betekê çêkim ez elmî û dûra dûra ca ca xwe re digot ka defter kem ji xwe re diresman. Heta dibû êvar ez nû derdikevim derdiketim şarê ez hej reş û spî dikim. Daîman ez dixwazim sûretê xwe biresmînim. Min ewel ewel ez çêbûm emrê min bû sê sal. Ewel ez çêbûm min ji xwe re ûlo alemek çêkir ûlo fehş derketibû. Can elman heta ez jî elmî. Ser ca xwe. Xaltîka min soz min elman ez bêhtir elmî. Carê min peta çê dikir min xe çê dikirin. Min carê ji xwe re pirpirîka çê dikirin. Min carê min ji xwe re peteke çê dikir. Ez ez hiş xelxelaka dikim û min rengê sor kir û zer û reş. Xaltîka min soz em û wî çêkirin bes alî min kir. Ji ber ev suret zehmet e min nizanîbû çi Kir alê min ku wilo spîya li wan kirin û me tiştê xwe lê xist heta wilo xweşik derket. Merheba. Te got çi?